Li herêma Efrînê welatiyekî Kurd bi navê Şukrî Ehmed Oso ji aliyê hinek kesên nenas ve hate kuştin. Şukrî ji mekbesa zeytûnan vedigeriya mala xwe. Li ser riya di navbera gundê Firêriyê û Keferzîtê de girêdayî nahiya Cindirêsê ne, hate gulebaran kirin. Keferzîtê gundekî Êzidiyan e. Di encamê de bi giranî birîndar dibe û piştî ku wî digihînin nexweşxaneya bajarê Efrînê canê xwe ji dest dide. Li Efrînê hîn jî diyardeya çekdaran maye, binpêkirin, kuştin û revandin heta niha ji aliyê çekdaran ve berdewam in û rê li ber wan nayên girtin. Amerîka çi dike? Binêrin. Amerîka li ser avakirina bingeheke ezmanî ya serbazî li derdora Şamê kar dike. Li gorî nûçeyeke ajansa Reuters, Amerîka wê wê bingeha serbazî ya mezin li nêzikî Şamê ava bike ji bo ku bikaribe çavdêriya ewlekariya Îsraîlê bike. Heta niha di derbarê vê yekê de ne Amerîka ne jî hikûmeta Sûriyê tu daxuyanî nedane. Lê îhtîmaleke pir mezin heye ku ew bingeha serbazî ya Amerîkî li parêzgeha Swêda jî yanî girêdayî wê derê be jî ew cihê ku were avakirin ew ê bibe yek ji mezintirîn balafirxaneyên serbazî yan jî bingehên serbazî yên eskerî li başûrê Sûriyê. Îsraîlê bi çar otomobîlên serbazî derbasî gundên başûrê Quneytara bû û xaleke demkî li nava gund ava kir û piştre jî serbazên wê jê vekişiyan. Şeva derbas bûyî artêşa Îsraîlê derbasî bajarokê Cebat El Xeşeb li bakurê Quneytara bûbû û riya di navbera wî bajarokî û navçeya Kesarata li wê herêmê birîbû û rê nedida xelkê ku biçin û bên. Piştî ketina Esed, Îsraîl derbasî navçeya Tampon li Girên Colanê bû, piştre jî Çiyayê Hermûn yan jî Cebel Şêx kontrol kir û derbasî rûbarekî berfireh li parêzgehên Qunêtara, Der'a û Rîf Dîmeşq bû. Bêhtirî neh xalên serbazî li wan cihan ava kirine.